Ji bernameya Pirsa Me xelata we bi xelekek nûre ev dem û hemû demê we xweş bin. Di vê xeleka xwe de em ê berê xwe bidin gundê Tilşiîrê. Gundê Tilşiîrê girêdayî bajarê Tirbispiyê ye. Em ê pirs û xelata xwe bi xelkên gund re parve bikin. Lê belê beriya gomgera xwe di gund de dest pê bikin, pirtûka ku me ji vê hefteyê re amade kiriye em bi hev re nas bikin. Pirtûka Berfa Germ ji aliyê şoreşger û nivîskarê Kurd Polat Can ve hatiye nivîsandin. Pirtûk ji 142 rûpelan pêk tê. Di nava xwe de 23 çîrok û pexşanên rasteqîne yên li ser jiyana gerîlayên Kurdistanê dihewînê. Dema ku mirov vê pirtûkê dixwînê, wiha hîs dike ku di nava bûyerê de ye. Çimkî nivîskar di piraniya çîrokan de heye û serboriya ku pê re çêbûye di nava hestên xwe de hûnandiye û pêşkêş kiriye. Ango naveroka pirtûkê ji jiyaneke rasteqîne hatiye berhevkirin. Lewre ew coş û heyecana nivîskar pir bi zelalî tê de diyar dibe. Jiyana gerîla, şerê wan, zor û zehmetiyên ku dibînin, her wiha çawa û bi çi giyanî gerîla kariye bi çiyan re hevaltiyeke bêhempa bide avakirin, mijarên vê pirtûkê ne. Nivîskar di çîrokeke xwe de wiha tîne ziman, Rêwîtiya riya bêdawî û hinasên zor û germ li ser serê wan, weke firindeyekî efsanewî difirîn û hêlan dikirin. Wan jî lingên xwe yên westiyayî zorî meşê dikirin. Ka gaveke din jî? Hindik ma, hindik ma, gaveke din jî bavêjin? Lê ev hindik hew bi dawî dibû. Êdî hindik bûye jiyanek, çerxek û gerdûnek. Êdî avêtina her gavekê ji wan re dibû nîşana serkeftineke tekez. Êdî hest û hizrên wan ji tevahî cîhanê qut bûbûn. Salname û pîvanên rojgar û cihaliyan winda dibûn û bê wate mabûn. Di zimanê nivîsandina pirtûkê de zelalbûn û kurmanciyeke paqij heye û tijî têgeh û peyvên têrwate yên bi zimanê resen in, ango ferhengokeke wêjeyî ye. Di tîrmeha sala 2009 de çapa yekem a pirtûkê ji Weşanxaneya Parastina Gel hatiye weşandin. Çapa duyem ji Weşanxaneya Aram di sala 2016 de, çapa sêyem ji Weşanên Şilêr sala 2017 û çapa çarem jî ji Weşanxaneya Şilêr di sala 2019 de hatiye weşandin. Belê temaşevanên hêja, piştî ku me pirtûka xwe nas kir, em niha pirsa xwe ya vê xelekê jî nas bikin. Pirsa me ev e, mezintirîn sûr di cîhanê de piştî sûra Çînê kîjan sûr e? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe derbasî nava gundê Tilşiîrê bibin, em ê xelkê wê bibînin, rewşa wan bipirsin, pirs û xelatê xwe bi wan re parve bikin. Ji xwe yê ku bersiva rast dizanê jî, pirtûka ku me niha dayî nasîn, Em ê bikin xelat û diyarî wan bikin. Em niha bi hev re derbasî nava gundê Tilşiîrê bibin. Merhaba ji te re. Wey ser çavê min gelkî. Çawa yî? Wey ser serê min. Hûn gelkî bi xêr hatin. Wey di sabê te here. Bi xalû te nas bikin pêşî. Navê min Cemaleddîn Mehmûd Osê. Muwelidê 51 me 70 sal çêbû. Tu ji xelkê gund bi xwe yî? Xelkê gund im. Ji xelkê gund im. Li gund çêbûme yanî. Dê û bavê min li gund bûn. Beriya niha sakinê Kirho bûn. Kirho li cem Til Elowa de re bû. Bes niha em sakinê gund in. Tê bîra me em li gund çêbûne. Yanî bi zaroktî tê bîra me Du bira ji min westir in û sê ji min biçûktir in. Yanî em şeş bira ne û du xwe in. Di gundê we yanî ji kevin ve heye yanî emrî ve tê Navê Tilşiîrê yanî Em ji xwe bimeşin û em bişta. Dibistana çêbûyî ya ya weke dibêjê dibe ya nîzam 1936 a çêbûye. 1936. Berî wêna berî wêna li vê derê mamostayê olî hebû. Mamostayê olî di gotinê de Brehîmê ew jî ji Tirkiya, Kurdistana Tirkiya bû. Li vê derê dersê olî dane wan. Ji ji hunerê wê ji hunermendê wê ne Seydayê Cegerxwîn bû, Mela Ehmedê Nabî bû li vê derê li vê helbestê dixwendin. Li vê medresê dixwendin. Di vî vî gundî de dixwendin. Medresa olî dane wana. Yanî dirûsê şerîa wana. Piştî ku Seydayê Cegerxwîn xilas kir lê de ew derket ji ber ku hikûmet lê digere. Bi hezarê cara di gotinê de digot ber werê çi bixwazê em li bendeyê wî ne em ê bidinê de çi bixwazê bes dev navêjê me û wîna dev jê nediberda. Beriya niha berî hingî bi navê şuîyetê wana bû û Seydayê Mela Ehmed du dîwanê wîna jî hebûn Seydayê Cegerxwîn hûn temam zanin wîna nas dikin heşt dîwane bûn ji xeyra belavoka Reşoyê Darê û Salar û Mîdya û Cîm û Gulperî û Şerefnameya Menzûm ev na ev weke dibêjê dibê dîwanê biçûçik bûn. Seydayê Cegerxwîn piştî vê ce di gund de gelekî ew na weke niha tê naskirin dibêjê dibê Seyda Cegerxwîna Tilşeîra Cegerxwîn. Li vê derê helbestê got xwendin ê me ya timam hingî weke digotin wana ê olî bûn. Feqih bû, tesewuf bû. Ne ev helbestê ku niha li ber tembûra wana ev reqsê wana bûn. Timam şi'rê wana ez karim ji te re helbestekê bêjim. Xanim me dî ji baxça min can ji dest xwe avêt bê can û dil ve westan ez me me wek şelûşêt destê me girtî xanim zû gazî muxbeçan kir danîne ber me masa cam û kubab û pakêt Amana serxweş û mast bêzar em dilîzin cam û qidah li hev dan tê û diçî gera bêt min dil ji bo keçê re naçare kiriya maza camek ji avê lala min bi gerdena xwe darêt. Ew jî helbesteke wî ne. Wê sax bê, dengê te bi dinê bê. Wê sax bê, sax bê. Rehmet lê bave. Destê te sax bê, te te kêmayî nexistî û dengê te jî gelekî xweş e. Em ê pirsekê jî ji te bikin berî ku em herin. Dibê? Erê. Ji xwe berna ev bernameyê me dibê navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin, ê ku dizanî jî em xelatekê din we. Lê nizanibê hûn ê lê din. Na em niha nadin. Yanî bes bi stranê te ji me re gotin bes bû yanî. Ew hêjayê xelatekê. Em pirsa me ev e. Di cîhanê de ji xwe sûra herî mezin ya Sînê ye. Piştî wê sûra herî mezin kîjan e? Sûra piştî ya Sînê ya herî mezin dinyayê de kîjan e? Ecaîb dunya seb'a hene. Ew yek jî ya Sînê ye. Ya Sînê ye. Piştî wê sûra Burc Îvil heye. Burc Îvil heye. Em behsa sûra dikin êdî. Sûr te dît sûr gelek hene. Ê Babil hene. Ew ya di duwa ya. Ehramat hene bes sûra di duwa. Wek dibêjî ecêbê dinyayê ne ne. Bes sûr hene te dît her her welatek sûrekê xwe çêkiriye. Belkî Berlîn bê nizanim. Ez ez ê nava ji te re bêjim. Ka la kîjan ji wa bê te ji me re bêjî. Dibê niha te ji xwe me got sûra herî mezin dinya de piştî ya Sînê kîjan e? Li cem me sûra Tirwada heye, sûra Amedê heye, sûra Qudsê heye, sûra Urdunê. Kîjan ê ji van ye? Walla ne Urdun e ev yek jî û ekîd Tirwada. Erê me behsa Tirwada jî kir. Yanî sûrê niha heyî jî yanî ji xwe niha sûra em behsê dikin niha heye. Me got Sûra Tirwada, Sûra Amedê, Sûra Qudsê, Sûra Urdunê. Sûra Amedê ye manayê ne. Sûra Amedê. Sûra Amedê. Sûra Amedê. Ey tamam. Me got rast be em ê xelatekê bidin te. Ji xwe heke şaş bêje em ê xelatê bidin te. Dê te jê xelatê bidin te. Sax bê te here bê. Distê te sax bê û em gelekî kêfxweş bûn dîtina te. Ne beriya niha weke gotî mecala we hinekî teng e yanî beriya niha heyata berê timam şixulê cuhta bû, şixulê palêya desta bû, şixulê mehîrê û wana dan kutan bû ewna yanî tiştine wilo hebûn. Ev mekînê darika berî ku hesada û ewna derbikevin derase û ewna mekînê darika hebûn, şixulê cuht timam cuhtê qantira bûn yanî em gihane wana. Ji ber ku 70 sal emrê me çêbû em gihane wana lê niha timam bûya weke weke dibûne teknolojiyaya timam nema qîma xwe bi tiştê wilo ji têne. Ser çav. Baş em spasiya te dikin. Destê te sax. Çava hûn hatin û gelkî bi xêr û selamet. Ser çavan. Çawa yî? Wala tu sax bî. Baş bî, ez baş im. Sax be em jî baş em. Pêşî te nas bikin. Navê min Fehîme Temo, hevseroka Meclisa Belda Hilwa me. Tu ji xelkê gund î? A, ez ji gundê Til Şeîrê me. Dê ka ji ber ku tu hevseroka meclisê yî ka ji me re behsa hinekî kar û barê meclisê di vî gundî de bikin. Bi Xwedê kar û barê meclisê hûn dizanin karê rojane ye, karê komîna ye, xizmeta mileta ji bi telebatê komînan e. Wek xazê, wek mazotê, wek nan mişkilen pirsgirêkin çêdibin em hel dikin yanî komîn tên xwe li me digirin. Ev in karê rojane ne yanî karê mileta, karê civakê ye bi rastî. Ev meclis ê tenê gund e yan ê çend gunda ye, çawa ye, sîstemayê çilo ye? Meclis 22 gund me ve girêdayî ne û 13 komînê me ne. Em karê her 22 gunda dişopînin û karê komînê xwe jî ser komîna disekinin. Sîstem yanî di her gundekî de komînek heye yan we çawa kirê sîstemê? Na her gundekî meselen gundin çê hene piçûçikin kesê wan nakê hindikin yanî em di gunda demî hevdû dikin ew dibê komînek. Yanî gundin hene ew bi xwe komînek hinek jê di gund ew komînek e. Weke niha gundê Tilşeîrê gund weke Tilbeşkçî heye ew jî kê çend kes yanî çend mal in. Ew jî kê me teb'ê komîna Tilşeîrê kiriye. Û wek aliyê xedemata wana yanî baş in ji milet re tên pêşkêşkirin. Bi Xwedê gorî şert û mercên niha yanî gelek rewş ev du sal e rewş ne baş e. Bi êrîşê dewleta Tirk jî ser va menatiqê me dibê. Yanî belkî piçekî sistbûn dikevê kar de ji bo vê va êrîşa bes weke xidmet yanî xidmet baş e. Av mitwefir e, rê gorî derfeta em çêdikin. Yanî nedafê yanî paqijî digerihê yanî tiştê di milê belediyê de jî ew jî bi kar tênin. Em vê mijarê bidin alî em bi veger mijara xwe sereke. Bernameyê me ji xwe navê pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ên ku bersiva rast dizanê em xelatekê jî didin wan e. Tu hezir î ji pirsê re? Ser çav ez hezir im. Temam pirsa me ev e. Piştî sûra Sînê sûra herî mezin di dinyayê de kîjan e? Sûra Amedê ye. Sûra Amedê. Hema wilo dibê Sûra Amedê. Ez dibêjim Sûra Amedê ye. Ya herî mezin. Belkî sûrek dî hebe. Na. Yanî her ew e. Aa, Sûra Amedê ye. Ku şaş bê. Na na şaş e. Çima belkî şaş bê dibêne. Ez ez nerînam de gorî melumatê min ez dibêjim Sûra Amedê ye. Bê Sûra Amedê. Temam. Rast bê em ê xelatê bidin te. Şaş bi ji xwe em ê bersiva rast jî bêjin te. Ser çava. Tamam baş e. Spasiya te dikin. Destê te sax bê. Saet xweş. Ser çava. Halê. Merhaba ji te re. Ser çavê me tê. Çawa yî? Rehmet lê bavê te hûn baş bin. Sax be em jî baş in. Em pêşî te nas bikin. Navê min Dijwar ji gundê Tirşehîrê me. Tu ji xelkê gund bi xwe yî? Eyo rast. Li gund çêbûye yan? Xwedê ez ez li Ez li gundekî dî çêbûm bes ewela çêbûm hê çêl de bûm ez hatime vî gundî. Yanî tu di vî gundî de mezin bûyî, tu zaroktiya xwe hemû di vir re derbas kir. Rast e. Ê çawa jiyana gund çilo ye bi te re? Xwedê gund em hemû malek in, yanî hemû ji bavekî ne. Xwedê gund gelkî xweş e. Yanî hemû dost in, hemû kuram in, yanî ti kesî xerîb cem me nîne. Yanî kesekî ji derve nehatiye va çend salî de vî te dît gelek xelkê derve hatin? Na, bi Xwedê hemû yê gund in, hey ew ji wextê tê bîram ev in, ne xeyr ne dikes. Hîn lo şevbêrkê we wan em lo hene. Erê bi Xwedê. Yanî we hêlo parastiye yanî ew şevbêrkê wan hemû parastiye ne? Rast e. Pirsekê ji te bikin nexwe. Bernameyê me navî pirsa me xelat e. Pirsekê dikin ê ku dizanêm xelat kirin. Wayê ku nizanêm bê jî ez xwe bê xatirê we em diçin. Tamam. Serçava. Dê pirsa me ev e. Dê piştî sûra Sînê, sûra Sînê ya herî mezin e di dinyayê de, piştî wê ya herî mezin kîjan sûr e? Yanî wek bi erebî dibêjin bêtanî ekber sûr di dinyayê de kîjan e? Xwedê vê ne ez nizanim vê ne. Ez ser hinek xeyarata bêjim. Min zêde nexwendiye ez. Ez ser hinek xeyarata bêjim, hinek bersiva zê bidin te, tu yekî navêke ji wa bigire. Tu tu şansê xwe. Belê. Ê tamam. Sûra Tirwada, Sûra Amedê, Sûra Qudsê, Sûra Urdunê kîjan ji van e? Ez bi hemeyê Amedê. Gorî şansê xwe çê ye? Na. Bes carkê min bihîst jî got sûra we gelkî baş mezin e. Yanî li gorî wê agahiyê tu dibêjî ew e. Erê rast e. Ê belkî hinek jê meztir jî heye, tu nizanî. Ê bi xwedê vê cih nizanim. Em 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 ê xwe mezin bikin. Ez ê dibêjim. Nawe tu dibêjî sûra Amedê ye. Rast e. Eger rast bê em ê xelatê bidin te. Şaş be ji xwe li me negire. Gam nakî ne mişkile ser çava te. Te baş disê te sax bê spasiya te dikin. Ser çava. Merhaba ji te re. Çawa yî? Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Me dê û bavê te. Em ka pêşî te nas bikin. Şahîn Yehya Silêman. Tu ji xelkê gund î? Belê. Ka dike hinkî behsa gundê xwe bike ji me re. Weke çi? Hema bi giştî behsa gund bike, çilo ne, xelkê vir çi ne, hemû mirov in, xerîb in, çawa ye? Ê bi Xwedê gund hemû çend malê feqî e, çend malê na çik di nav me de ne û êdî hemû kuramê hev in. Ava. Yanî heme kuram in vê derê. Kuram in, bira ne, êdî ne, wekî dî ne. Na navê gund Tilşehîrê jê dibêjin nav erebî ye, navê kurdî heye yan na? Herê digotinê navê Tilşehîr bû. Ha. Yanî ji berê ve Tilşehîr e. Navê wî kurmancî nîne. Berê digotinê de li gor ixtiyarê berê digot Têrşêr wilo digotina wana kê. Vê ji ber wilo hat gotina wana Tilşehîr di bûye eyamên niha de. Yanî bi demê re bûye Tilşehîr. Belê. Te nizanî çima ew nav lê kiribûn ew Têrşêr? Yê bi Xwedê hingî Ê berê, xitiyarê berê hingî îro ne weke hevdû bûn. Xitiyar berê tê de bûn û ne weke îro bû. Niha di vê de di gundê we de çi heye? Mesela bêtir aliyê xedemata wana çi hene li vir? Xwedê xedemat niha vê fetrê beledî belediya gund xedemata dê gund, çikê dê gund, tişt hebin demê dê gund ev in yanî. Yanî hûn dikarin mesela xelkê gund li xwe birêve dibin û karê wan dimeşe yanî? Erê bi xwedê karê wan dimeşe yanî wextê bixwazbin û telebê ji belediyê re biqedimênin wê ekîde karê wan ake ê meşandin. Dema em ê pirsekê ji te bikin. Berhamê me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin ê ku dizanîm xelatekê didin we. Tu jê re hezir î? Tu şansê xwe. Em em pirs dikin. Tu bersiva rast dizanibê. Em ê xelatekê bidin te. Tu nizanibê ji xwe wek agahiyekê em bidin te. Belê, kerem ke. Tamam. Di di dinyayê de sûra herî mezin sûra Sînê ye. Piştî wê ya herî mezin kîjan sûr e? Ê wallah ev nake min nizanim. Ew jî sûra di dua ya mezin di dinyayê de. Xwedê ev nake. Sûra di dua dinyayê de îro Amerîka ye ne? Ne ne wek sûr. Te dît wek sûr wek dîwarê ê ê ku berê ji kevn ve çêkirine. Ê wela ez nizanim. Tamam ez ê ez ê hinek xeyalata bidim te ez hinkî ser te sivik bijî bikim. Tamam. Te sûra Tirwada, sûra Amedê, sûra te Qudsê, sûra Urdunê kîjan ji van ye? Min ji te re hesan jî kir yek ji vana rast e. Ya kî duyê Quds bê? Quds. Tu bê Quds. Ka dîsa tekrar ke. Ez ê dîsa tekrar bikim. Sûra Tirwada, Sûra Amedê, Sûra Qudsê, Sûra Urdunê. Ê wela. Yanî ev nayê hemû jî sûrê wa hebûn ha. Cak ya kîya mezin ji wa ye? Urdun. Urdun. Ez nizanim tu tu bêje. Ê ew ekî de ya Urdun bê ya Erwad bê yekê. Ha Erwad. Bêje yekê ji wan a. Me ji te re hesan kir me çar jî gotin hesan kir bê ev û sax. Erwad. Tirwada. Tirwada weke tu gotî. Tamam ya dawî. Ya dawî. Ê tamam baş e. Disê te sax bê spasiya te dike. Tamam. Eger rast bê xelata te bidin te. Spas dikim. Çavê min. Xwedê te. Merheba. Çawa yî tu baş î? Serêm gul bixêr la. Tabii em te nas bikin. Navê min Dilbirîn e. Dilbirîn tu ji xelkê gund î? A. Tu çi karî dikî? Ez zîraetê dişixulim. Ti erdê te nav gund de ne? A. Pêncî me behsa çandiniya di nav gund de bike çawa ye, baş e ne baş e? Taybetî îsal baran kêm e, ka ji me hinkî behsa wî bike. Xwedê em zîraetê dikin, genim e, bexçe ne em çênin dikin, xidra ye. Yanî baran îsal kêm e, bes me hemû me dexlê xwe av dane dest kir. Û wekî dî em nizanin yanî cew jî heta niha jî hê ne musteqir e dest kir. Û zîraet heta niha li cem me baş e elhemdulillah dest kir. Yanî we erdê xwe niha çandine? Me çandine dexlê me hemû kesk dikir dest kir, me heme av dan. Demî hêviya barane neman, me mazot anî me dest bi avdaniyê kir. Ha yanî dexlê we yê avî ne, ne yê. Heme avî ne a. A. Ê baş e meselen berhemê na baş derdikevê tacê wî. Xwedê baş e bes yanî li gor çi semad em yanî mewada hesê bikin bi Xwedê ne wilqasî. Nê nû em semada xwe dermanê xwe hemû tiştê tiştê me de muhendis bi dolar ser me hesê dikin. Û tu bi xwe zanî bica em rizqê xwe bi Sûrî didin. Yani ha xidra me em hemû ke xidra bi şekil am em hemû çî bi dolar dikirin. Em xidra me em hemû bi Sûrî difiroşin. Yani em çine sûqil hal sûqil hal hemû bi Sûrî difiroşin. Demek ki di vê derê de zirar li we nayê? Bi Xwedê yanî gelek jê dixisirin. Ha. Yanî par netîca ez çûma teqrîben du milyon min dane muhendis ferqa dolar. Yanî hemû piştî dolar rabû rabû hemû qulban de dolar dest kir. Em bêjin ewa dibê em jî mewadê xwe bi dolar tênin ser muzaree bi dolar hesêb dikin. Ê temam baş e. Ka em ê pirsekê ji te bikin. Bernama me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin. Ê ku zanîm xelatekê didin we. Temam. Me niha me te nas kir. Ji xwe em ê pirsa xwe ji te re bêjin. Te bersiv nas kir em ê xelatê didin. Te bersiv nas nekir em ê herin. Ji xwe em ê nav gund de bigerin hîna. Pirsa me ev e. Piştî Sûra Sînê, Sûra Sînê te dîtiya herî mezin di dinyayê de ye. Piştî wê ya herî mezin kîjan e? Piştî Sûra Sînê? Wek Sûr. Di dinyayê de yanî gelek dever hene, deverê dîrokî ne Sûreyê wa hebûn. Sûra herî mezin piştî ya Sînê kîjan e? Allah insan. Agahiya te nînin yanî di vir de hinkî pê bifikirin. Ya Sînê ez zanim bes wekî dî. Em hinkî ji ser hesab bikin xeyarata bidin te. A ka bêj. Tamam. Ez ê çar çar xeyarata bidim te û yekê ji wan bikire. Sûra Tirwada, Sûra Amedê, Sûra Qudsê, Sûra Urdunê. Tirwada ye. Sûra Tirwada ye. Ekîdî jî. Kanekî lo pê fikre belkî hewa tu biguherî. Tirwada û Qudis û çi? Tirwada, Amed, Qudis, Urdun. Qudis, Qudis wala tu sûra wilo Qudis nedîtiye. Dikay ku. Amed. Mişter mişter Hesan jî kir yanî min çar ji ser gotin. Erê. Tirwada ez zanim hebû veca. Erê niha di nava her çara de yek yek ya herî mezin di nava de ye kîjan ji wan? Ez nizanim. Yekê ji wan bêj. Amed min his nekiriye. Ez kir. Yekê bêj. Tu şansê xwe. Bera Amed bê. Bera Amed bê. Hema wilo şansê te ne. Yani hema gorî şansê xwe te dê Amed. Amed. Ya dawî. Ya dawî. Bê tamam. Rast bê em ê xelateke bidin te. Wa eger şaş bê ji xwe em ê agahiya rast ji te re bêjin. Tamam. Baş spasiya te dikin. Spasiya we. Ser ser gulkî bi xêr sax bê ala. Evo distê te sax bî. Bersiva te jî rast bû û ji xwe tiştê te ji me re got jî ne kêm bû. Em vê xelata xwe li te pîroz dikin. Sûra Amedê sûra herî mezin piştî sûra Sînê ye. Saeta we xweş. Destê te sax bê û spasiya te dikin û bi xatirê te. Wey ser serê min. Bi xatirê we. Binê heval Fehîma, bersiva te rast bû ji xwe tişê bawer bûyî û agahiya te 100% rast e. Ev jî xelata me ye. Sûra Amedê rast bû, xelata me jî ev e û em te pîroz dikin vê xelatê. Em jî we spas dikin ser çavan. Û em jî spasiya we dikin serkeftinê ji ber dixwazin. Bi xatirê we. Belê Dijwar pirsiva te rast bû. Sûra Amedê ya herî mezin piştî Sûra Sînê di cîhanê de. Em vê xelata xwe jî din te. Ev jî pirtûkek e û te pîroz dikin. Sax bê rehmet dê bavê we. Çekî dibêje dawî de. Çava hatin ka derbas bine malê. Na tu sax bê. Em ê jî herin bi gera xwe nava gund berdewam. Spasiya te dikim. Sê we sax bê. Ser çavê. Şansê te ew bû. Yanî te gorî şansê xwe çû bes ew bû. Dinyayê de sûra herî mezin piştî ya Sînê sûra Amedê ye û ji bo wê xelata me jî ev em didin te. Em te spa pîroz dikin û spasiya te dikin. Ser serê min sax bê, Xwedê ji we razî bê û siheta wan xweş. Belkî ji bo min memnûn sax bê. Sax bê. Siheta te xweş. Bi xatirê te. Bi xatirê te. Ser çavê min. Bi xatirê we. Weke ku tê zanîn di cîhanê de mezintirîn sûr Sûra Çînê ye. Di pileya duyem de Sûra Amedê mezintirîn sûr di cîhanê de ye. Ev zanyarî ji aliyê gelek dîroknas û zanayên şûnwaran ve hatiye tekezkirin. Sûra Amedê dirêjbûna wê bêhtirî 5500 mitre ye. Bilindbûna wê ji neh heyanî 12 metran e, firehbûn jî di navbera sê heyanî pênc metran e. Dîroka yê vedigerê kîjan serdemê heya niha xweşik nehatiye tekezkirin, lê belê bûye şahidê gelek serdem û şaristaniyan. Sûra Amedê, Amed ji gelek êrîşan parastiye û wek mertalekî bûye parastvana vî cihî, vî bajarê dîrokî. Me ev yek kir pirs û derbasî nava gundê Tilşiîrê bûn, me bi xelkên wê re parve kir, ji xwe yê ku bersiva rast dizanîbû jî me xelatê xwe pêşkêşî wan kirin. Li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe, ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re bimînin bendî me, hûn bînin di nava xêr û xweşiyê de.